Dema xweş be bînerên hêja îro nehê Hezîran 2023 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş bibînerên hêja Koalîsyona Hevpeymaniya Navdewletiya li dijî DAIŞ'ê careke din diyar kir ku nabe xemsarî pêk were kampa Holê ya malbatên DAIŞ'ê jî yek ji rojeva sereke ya koalîsyonê bû. Koalîsyonê ji bo çareseriya rewşa li Sûriyeyê jî bi Neteweyên Yekbûyî îşaret pê kir û got, Em di çarçoveya Neteweyên Yekbûyî de piştgiriya çareseriya siyasî ya li Sûriyeyê bikin. Rastiya metirsiya çeteyên DAIŞ'ê ya li ser cîhanê divê neyê paşguhkirin. Di her fersendê de rêveber û hêzên leşkerî yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê vê yekê tînin ziman. Ji ber di rewşek ya xemsariyê de çeteyên DAIŞ di serî de li Sûriye û Iraqê li welatên din careke din xwe komî ser hev dikin. Koalîsyona Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê jî ev gotinên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê careke din piştrast kirin. Wezîrên Karên Derve yên welatên Koalîsyona Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ku Eylûna 2014 hatî avakirin, doh li paytexta Erebistana Siûdî careke din kom bûn. Di civînê de piştî nirxandinên li ser metirsî û dawîanîna DAIŞ'ê daxuyaniyeke hevpar hat dayîn. Di encamnameya ku koalîsyonê parve kirî de îşaret bi rewşa aloz ya li Sûriyê jî hat kirin û wiha hat gotin, Koalîsyon wê ji bo piştgiriya çareseriya siyasî ya herdemî di krîza Sûriyê de li gorî biryara 2254 a Neteweyên Yekbûyî li kêleka gelê Sûriyê be. Di daxuyaniyê de bal hat kişandin ser aramiya li herêmên ku ji DAIŞ'ê hatine rizgarkirin û wiha hat gotin, Ji bo avakirina şert û mercên çareseriya siyasî li seranserî Sûriyê wê piştevaniya xebatên lihevkirin û ji nû ve avakirinê bê kirin. Koalîsyonê îşaret bi vegera malbatên DAIŞ'î yên li kampên Hol û Roj ên Bakurê Sûriyê kir. Şervanên Qesede di 23 Adara 2019 de li Baxozê di aliyê cografî de DAIŞ tune kir. 12,000 DAIŞ'î yên ji 54 welatên cuda di destê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesede de ne. Bi deh hezaran malbatên DAIŞ'ê li kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatine bicihkirin. Belê li Fransayê êrişa bi kêran ya li dijî zarokan welat xistiye nava tevgerê, xwepêşandanên rastgirên tund yên li nava welat hatin qedexekirin, sedema bingehîn ya qedexekirina van xwepêşandanan jî metirsiya pêkanîna bûyerên tundtir e. Fransa bi êrîşa kêrê ya li bajarê Annecy re matmayî maye. Lêpirsîna ku piştî êrîşa doh çar jê zarok şeş kes birîndar bûbûn hat destpêkirin dewam dike. Dozgera Annecy Lynn Bonnet Mathis ragihand ku êrîşkarê bi eslê xwe Sûrî ye li parka Annecy çar zarok û du kesên mezin bi kêrê birîndar kirin. Piştî bûyerê êrîşkar hat binçavkirin û lêpirsîn hat vekirin. Dozger da zanîn ku êrîşkar di dema bûyerê de ne di bin bandora alkol û tiryaqê de bû û wiha got, Em hewl didin hîn bibin ka çima êrîş organîze kiriye. Rayedarên Frensî ragihand ku heta niha tu agahî nînin ku êrîş terorî be. Rojnameya Lo Parisien nivîsand ku gumanbar wê îro li klînîkek psîkiyatrîkî were lêkolînkirin. Çar zarokên ku temenê wan di navbera 22 meh û sê salî de ne û du mezinên ku ji ber gumanbar birîndar bûne li nexweşxaneyên Cinêvre û Grenoblê tên dermankirin. Ji şeş birîndaran rewşa sê kesan giran e. Hat ragihandin ku du zarokên birîndar hemwelatiyên Holanda û Brîtanyayê ne û ji bo betlaneyê li Onsiyê bûn. Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron serdana birîndarên êrîşê kir. Beriya serdanê Koşka Elysee bi daxuyaniyekê ragihand ku Macron wê li Onsiyê serdana birîndaran bike. Macron piştî êrîşê jî di daxuyaniya dayî de gotibû, Welat di şokê de ye. Di dema ku li dijî êrîşa bi kêrê bertekek berfireh hebû de, rastgirên tund piştî bûyerê bangên xwe ji bo sînordarkirina koçberiya welê dubare kirin. Xwepêşandanên ku doh rastgirên tundrew dixwest li Onsiyê li dar bixin, hatin qedexekirin. Walî Yves Le Breton da xuyakirin ku xwepêşandanên bi dirûşmeya Fransî ji aliyê biyaniyan ve tên kuştin, ji ber fikarên ku dibe sedema provokasyon û tundiyê hatin qedexekirin. Bilin derbasî rewşa koçberan bibin, Yekîtiya Ewropayê girêdaye rewşa koçberan biryarên nû wergirtin. Li gorî wê biryarê wê welatên Yekîtiya Ewropayê salane herî zêde 30,000 penaberan bigirin. Wezîra Koçberiyê ya Swêdê û Wezîra Karên Hundirîn ya Almanyayê jî ev biryar weke biryareke dîrokî bi nav kirin. Yekîtiya Ewropî piştî çend salên xitmandina li ser rêgezên hevbeş ên koçberî û penaberiyê gihişt lihevkirinekê. Sachen Rechtsstaatlichkeit und Menschenrechte. Wezîra Koçberiyê ya Swêdê Maria Malmer Stenergard ragihand ku piştî danûstandinên çend salan wan gaveke dîrokî avêt. Stenergard diyar kir ku wezîran li ser du lingên sereke yên reforma sîstema penaberiyê ya Yekîtiya Ewropayê li hev kir û got, Di navbera berpirsyarî û hevgirtinê de ji bo parvekirina penaberan di navbera welatên endam de hevsengiyeke baş hatiye avakirin. Ev pêngav wê piştgiriyê bide welatên endam ên ku herî zêde di bin zexta koçberiyê de ne. Und nicht Nationalstaatlichkeit vorgeht. Wir haben auf der einen Seite. Wezîra Karên Hundir a Almanyayê Nancy Faeser jî diyar kir ku ev biryarên li dora maseyê ji bo her kesî ne hêsan in lê biryarên dîrokî ne. Têkildarî biryarên ku Yekîtiya Ewropayê girtî, Wezîra Swêdî Stenergard ev agahî parve kirin. Welatên endam ku penaberan qebûl nekin, dê serê her penaberekî 20,000 euro bidin welatên penaberan digirin. Di qonaxa yekem de salane herî zêde 30,000 penaber wê bên qebûlkirin. Demê nirxandina serlêdana penaberiyê wê herî zêde şeş meh be. Wezîra Swêdê diyar kir ku tenê Polonya û Macaristan li dijî peymanê derketin, Bulgaristan, Malta, Lîtvanya û Slovakya jî bê alî man. Lê biryar ji bo hemû welatên endam derbasdar e. Belê li pêşiya Ukraynayê rojên dijwar xuya dike ji destpêka şerê li welat ve. Ukrayna demeke dirêj e xwe ji bo êrişeke dijber ya li hemberî Rûsyayê amade dike. Enstîtuya Lêkolîna Şer ya Navneteweyî diyar kir ku Ukrayna pêngava dijber ya li dijî hêzên Rûsyayê daye destpêkirin. Ev pêngav piştî hilweşîna bendava Kaxovkayê. Belê Washington û London dixwazin bazirganiya dualî xurt bikin bi vê boneyê lîderên her du welatan li Koşka Spî ya li Washingtonê civiyan Serokê Amerîkayê Biden û Serokwezîrê Îngilîstanê Sunak li ser danazana Atlantîk ya hevkariya aborî ya di navbera her du welatan de li hev kirin. Brîtanya û Dewletên Yekbûyî yên Amerîka li ser danazana Atlantîkê li hev kirin. Serokwezîrê Îngilîstanê Rishi Sunak li Koşka Spî bi Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden re civiya. Piştî hatina Sunak ya li ser desthilatdariyê û heta niha ev serdana yekem a bo Amerîkayê ya ku pêk anî. Biden di nirxandinên xwe de got, Me nîqaş kir ku em çawa dikarin bidomînin û hevkariya xwe bi pêş bixin ta ku welatên me li ser devê cîhanekî ku bi lez diguhere bidomînin. Sunak bal kişande ser wê yekê ku Brîtanya wê piştî Brexitê ji bo Dewletên Yekbûyîn Amerîka bibe hevalbendekî bawer, serbilind û azad û got, Aboriyên me belkî ji şoreşa pîşesaziyê ve veguherîne herî mezin derbas dibin. Sedema vê ya sereke jî teknolojiyên nû fersendên pê bawer pêşkêş dikin û her wiha bêhtir amûran ji dijminên me re peyda dikin. Di hevdîtinê de li ser derfetên aborî her du rêberan teqez kirin ku ew ê weke her du welatên ku herî zêde alîkariya Ûkranyayê dikin bidomînin. Li aliyê din Sunak li ser navê Wezîrê Parastinê yê Brîtanyayê Ben Wallace ku yek ji navên Sekreterê Giştî yên nû yên NATOyê derbas bû pêşkêşî Biden kiriye. Biden li ser pirsa nûçegihanê BBC gelo dema Sekreterê Giştî yên nû yên NATOyê yê Brîtanî hatiye, bersiv dibe ku em li bendê bin û bibînin. Di hevdîtinê de ji Okranyayê heta Çînê, Ji ewlekariya aborî heta peymana nû ya madenên krîtîk gelek mijar hatin nîqaşkirin. Her du lîderan ji bo avakirina hevkariya sedsala 21emîn gihîştin peymanekî nû. Tevî ku peymana bi navê Danazana Atlantîkê dûr e ji peymanekî bazirganiya azad a berfireh a ku di navbera her du welatan de piştî Brexitê hate mihurkirin. Tê payîn ku ev peyman di demekî kurt de xizmeta berjewendiyên hemwelatiyên her du welatan bike. Her çend danazana Atlantîkê ya ku ji hêla Biden û Sunak ve hatî pejirandin ne peymanekî bazirganiya azad e, lê pêşbêniya pêşxistina têkiliyên nêzîk di navbera her du welatan de di warê teknolojî, parastin û sektorên jîngehê de dike. Belê bînerên hêja di demeke ku li cîhanê krîza aborî bandorê dike de ji welatên Yekîtiya Ereban jî hişyarî hat Konseya Yekîtiya Aborî ya Erebî banga yekbûnê kir, ev bang jî di rûniştina 115 min ya li Qahîreyê de hate kirin. Li ser asta cîhanê di nava salên dawiyê de krîza aborî bandoreke neynî dike. Konseya Yekîtiya Aborî ya Erebî doh teqezî li ser girîngiya pêkvejiyana aborî ya Erebî kir. Sekerterê Giştî yê Konseyê Balyoz Mihemedî Ehmed Eney jî got, Ji bo gihiştina qonaxa têrkirina xwarinê divê hewl bê dayîn ku bigihin bazara hevbeş a Ereban û her kes mil bi mil bisekine. Ney di civîna komarî ya 115 mîn ya li paytexta Misirê Qahîre de axivî û ev tişt anî ziman. Ev rewş pêwîst dike ku welatên Ereb bibin şirîkek çalak û bi bandor. Derfet û çavkaniyên welatên Erebî hêzeke hêvîdar in ji bo afirandina bloka aborî ya Erebî ya bihêz ku karibe rakberî û tevgerê bike. Sekerterê Giştî diyar kir ku rûniştina heyî şahidiya vegera Lîbya û Sûriyeyê û tevlîbûna komarê bû. Di axaftinên vekirinê yên 115 mîn a civîna konseyê de îşaret bi Sûrî ya piştî 12 salan tevlî komarê bûyî hate kirin. Piştî şerê navxweyî yê li Sûrî 2011 de dest pê kir, ew ji nava Komara Erebî hatibû derxistin. Balyozê Somaliyê Elyas Şêx Omer Ebûbekir, nûnerê Komara Erebî ya Somalî û serokê 115 mîn civîna Konseya Yekîtiya Aborî ya Erebî bal kişand ser wê yekê ku nakokiyên li navçeyên Erebî bûne sedema alozî, wêrankirina aborî û ev yek jî rewşê xerabtir dike. Balyoz destnîşan kir ku ji bo paşerojeke baştir divê ev pevçûn bi dawî bibin. Her wiha bal kişand ser bandora şerê Rûsya û Ukraynayê û guherîna avhewayê li ser welatan. Li Sudanê şerê dijwar yê di navbera artêş û hêzên piştevaniya bi lez de gurtir dibe. Şerê ku bi xwe re felaketeke mezin anî Sudanê vê carê jî berê xwe dane herêma leşkeriya stratejîk a li başûrê paytext Xertûmê. Li Sudanê şerê dijwar yê di navbera artêşê û hêzên piştevaniya bi lez de bi giranî didome. Îro jî herêma leşkerî ya stratejîk ya li başûrê paytext Xertûmê bo navenda şer. Li gorî îdiayan hêzên piştevaniya bilez tevahiya kompleksa leşkerî kontrol kirine. Artêşa Sûdanê jî ji bo pêşîgirtina vê yekê hêzeke leşkerî ya mezin ber bi wir ve şandiye. Her wiha hêzên artêşê doh ji bo rakirina dorpêça li ser yek ji girîngtirîn navçeyên leşkerî yên Xertûmê dest bi êrişên asmanî kiribû. Hêzên piştevaniya bi lez jî li ser rûpela xwe ya Facebookê dîmenên ku tê de xuya dikin hin jî li navenda Yermûkê ne parve kir. Li aliyên din ji ber şerê heyî gelek deverên Sûdanê bi wêrankirineke mezin re rûbirû ne. Di encama şer de depoyên gazê yên sereke ya ku gaza nav xwe dide Xertûmê û beşeke mezin ji parêzgehan agir pê ketiye û dişewite. Tevî hemû hewldanan şerê li nava Sûdanê gur bûye. Belê nûçeya me ya dawî jî têkildarê şewata li Kanadayê û bandora wê ya li ser welatên li wî parzemîn û parzemînên Ewropayê ye. Li Kanadayê agirê ku bi daristanê ketiye her ku diçe bandora xwe zêdetir dibe. Ji ber zêdebûna asta şewatê beşeke Bakur Rojhilatê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî di nava dûmanê de maye di şewatê de nêzî 3.8 milyon hektar erd jî şewitiye. Li Kanadayê agirê ku bi daristanê ketiye bandoreke mezin li derdor kiriye. Rêveberên welat vê rewşê weke îstisnayî qebûl dikin. Di şewata ku li nêzî 2300 daristanî pêk hat de derdora 3.8 milyon hektar şewitî. Dûmana ku di encama şewatên daristanên li Kanadayê derketî gihişt beşeke bakur rojhilatê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Dûmanê rengê Koşka Spî ya li paytext Washington DC jî guherî. Her wiha li gelek bajaran jî hişarî hate dayîn. Ji ber dûmana heyî mesafeya dîtinê jî kêm bûye. Dûmanê şewatê ji sinorên Amerîkayê jî derbas kir û heta bandor li Norwêcê kir. Norwêc a bi hezaran kîlometreyan ji Kanadayê dûr e jî di nava dûmanan de maye. Li Norwêcê jî bi qasî sê hefteyan şûmêneya vekirî hate qedexekirin. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta roja duşemê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.